Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Cemaata hêja ez ê îro ji we re hikayeke pêxember û eshabiyê wî na yanî her çar yarê wî mezin kîram ez ê ji we re bêjim. Hikayeka gelekî xweş e, sohbeteka gelekî xweş e. Ji her kesî re, ji her însanî re di vê sohbeta ha de dersek heye. Ji her însanî re di vê sohbeta hana de dersek heye. Dibê rojekê Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam û her çar eshabiyê xwe kîram li hev rûniştîne. Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam, Hezretî Ebû Bekir, Hezretî Umer, Hezretî Usman û Hezretî Elî. Li hev rûniştîne, Pêxember wê rojê ev got. Go we hubbiba îleyya mine-dunya selase. Got di dinyayê de Xwedê Teala hijêkirina sê tişta daye min. Sê tişt hene ez gelekî ji we hez dikim. Eshabiya gotine ya Resûlullah çi ne ver sê tiştê te? Got yek jê roniya çavê min li mêj ez ji li mêjê gelekî hez dikim. Ya di dua got ez ji bîhna xwe jî gelekî hez dikim. Bîhna xweş gelekî hez dikim. Di heqê bêhna xweş de gelek tembeyê pêxemberê me hene. Heta dibêjî ez çi mesrefê bikim mesref dihesibênim lê tiştê ku ez bidim bi bîna xweş ne mesref e. Ya siya ku ez ji kufletê xwe ji pîrekê xwe jî hez dikim. Dibê wextê wilo got Resûlê Xwedê, Hezretî Ebû Bekir, Goya Resûlullah Xwedê ji te razî bî, te xweş got û te rast got. Wela ez jî dinyayê de sê tişta gelekî hez dikim. Di dinyayê de ez jî ji sê tişta gelekî hez dikim. Yek. Ez ji nertina wecê Resûlullah gelkî hez dikim. Ya Resûlullah ez ji nertina te têr nabim. Ya di dua go ya Resûlullah gelkî ez hez dikim go ji malê xwe li pêxemberê xwe dê mesref bikim. Ebû Bekir Sedîq yek ji dolemendê Mekkehê bû. Salê carekê malê xwe hemû li pêxember dida, mesref dikir, Xwedê Teala hê pirtir didayê. Ya siya, Go ya Resûlullah gelkî kêfa min tê, gelkî ez hez dikim, go keça min jî di bin nîkaha Resûlê Xwedê de ye. Lewra diya me Aîşe ta qîza Hezretê Ebûbekir Sedîq bû. Bê wextê go Hezretî Ebûbekir Sedîq wilo got, Hezretî Umer rabû ser xwe. Hezretî Umer rabû ser xwe, goya Ebûbekir, Xwedê ji te razî bî, te gelekî xweş got û te rast got. Wela ez jî di dinyayê de sê tişta gelekî hez dikim. Ê min jî sê tişt hene, di dinyayê de hijêkirina wa bal min ve gelek e. Resûlê Xwedê got, Kerem ke ya Umer, her sê tiştê te çi ne? Got, Her sê tiştê min ev in ya Resûlullah. Ez gelkî hez dikim got tiştê baş însana re bibêjim. Tiştê baş ji însana re, riya baş li ber însana xim, ez emrî însana bikim bi tiştê baş. Ya di dua got gelkî kêfa min tê, Ez men'a însana ji xerabiyê jî bikim. Ya siya gogelkê kêfa min cilê qetahî re jî tê. Cilê bi riqay û qetahî. Çima cilê riqayî û qetayî? Ji bo ku nefsa wî bişkî. Dibê wextê ku wilo got, wextê wilo got, Hezretî Usman rabû ser xwe, goya Umer Xwedê ji te razî bî, te gelkî xweş got û te rast got. Got Hubbiba îleyye minedunya selasin, got ez ji dinyayê de sê tişta gelekî hez dikim. Resûlê Xwedê got ya Usman ma her sê tiştê te çi ne? Got ya Resûlullah ez ji xwendina Quranê pir hez dikim. Hezretî Usman rojê xitme Quran dixwend. Ya di dua got ez gelkî hez dikim got xwarinê bidime însana. Têr bin, birçî bin, dolemend bin, feqîr bin, ez dixwazim xwarinê bidime însana. Ya siya ez zarokê sêwî bi cil bikim. Dibe wextê ku Hezretî Usman ev tiştê hana got, Hezretî Elî rabû ser xwe. Hezretî Elî rabû ser xwe, got ya Usman Xwedê ji te razî bî, te gelekî xweş got û te rast got. Got ez jî dinyayê de sê tişta gelekî hez dikim. Got ê min jî hicekirina sê tişta gelekî bal min ve heye. Resûlê Ekrem got çi ne her sê tiştê te ya Elî? Got yek jê ev e ya Resûlullah, ez ji rojiya havînê gelkî hez dikim. Rojiya havînê ez gelkî hez dikim. Ya di dua got gelekî ez dixwazim ji mêvana re îkramê bikim, îkramud-deyfî. Ya siya got ez ji hejandina şûr jî gelkî hez dikim. Yanî bi kufrê re herbê bikim. Dibe wextê ku Hezretî Elî jî ev her sê tiştê xwe ha gotin û rûnişt. Rûnişt, bi rûniştina wî re Cibraîl eleyhîsselam da devê derî. Da devê derî hat kaboka xwe Da kaboka pêxember, destê xwe danî ser rahnê pêxember. Got ya Resûlullah, got Xweda Ezze we Celle ev sohbeta we ya xweş, nerm û şîrîn bihîst, ez şiyandim bal we va. Silavê Xwedê li we hena, bes ez dixwazim tu ji min pirs bikî, heger ez jî însanek, Ehlê dinyayê bana min ji çi his bikirana? Vê pirsê ji min bike. Resûlê Xwedê gote Cibraîl goya Cibraîl, tu jî weke me însan bana, te xwarin vexwaribana, te xwarin xwaribana, tu raba, razabana, tu rabûbana, tu zewicîbana, Te ji çi his bikirana? Goya Resûlullah ez însan bana weke we beşer bana di dinyayê de ez î ez jî ez î sê tişte his bikim. Yek. Ew însanê feqîr, dolemend, kufletê wî hena min alîkarî pê re bikirana. Ya di dua ew însanê li xerîb û xurbetê min wensa wî banyana. Ya sisiya ew ê go riya xwe winda kirina ji rê derketina min rê li ber wa xistana. Îrşadu dalîn. Bê wextê Cibraîl wilo got, Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam goya Cibraîl wellah te jî gelekî xweş got û te rast got. Bê wextê Pêxember wilo got, Cibraîl ev gote Pêxember. Goya Resûlullah got Rebbê Îzzetê Ezze we Cella ji cemî'ê emelê îbadê xwe Pir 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 ji sê tişta hez dikî. Yanî emelê diçin bal Xwedê ve, riyê diçin bal Xwedê ve gelek in. Çi qas in? Bi qasî mûyê pora serê me hemû çikan e. Ema ji va qa riyê xêrê sê tişt hene Xwedê gelekî ji we hez dikî. Sê tişt hene gelekî Xwedê ji we hez dikî. Ev her sê tişt çi ne? Ev in. Yek. Es-sebru indel faqetî. Wextê însanek musîbetik, belakik, îşik tê serê wî, li hember wê musîbetê, wê belayê sebir dike. Dibe emrê Xwedê bû, teqdîra Xwedê bû, Xwedê wilo kir. Ew yek. Xwedê gelek hêj însan wî însanî dike. Zaten di heqê sabira de jî mizgîniya cenetê heye di Qur'ana pîroz de. Febeşîris-sabirîn. Ya di dua tiştê ku Xwedê gelkî jê hez dikî ji emelê însan et-tewbetu inde nedametî. Wextê însan ji guneha poşman dibî û tobe dikî. Wextê însan ji guneha poşman dibî tobe dikî Xwedê Teala gelkî hez ji wî însanê tobedar jî dikî. Çi qehez jê dikî? Ez ê di vir de jî mîsalekê ji we re bêjim. Însanekî safî berê xwe bidî Xwedê, tobe bikî, ne toba pisîkê, bes di qismê toba hene. Toba pisîke heye, toba nesûh heye. Toba nesûh, toba mumina ya, toba rastî ya, toba ku carkî dî li guneha nevegerê. Ev toba nesûh a. Not û nah navê xwe dana, yek ji wan nava ji yek jê el tewab a. Ê tobe dikî bi rastî Xwedê toba wî qebûl dikî. Dibe Xwedê Teala hevqa kêfa wî ji însanê tobedar re tê. Be însanek heywana xwe bar dikî ku herî devereke dûr. Ava xwe, nanê xwe denî ser pişta heywana xwe, dikevî rê digî Kerbelakê. Çoleka xalî. Dibe ez betilîm, xwe didî ber sa heywana xwe. Şiyar dibî, dimeyze înga heywana wî ne li ber serê wî ya. Vir de diçî, wir de diçî, heywana xwe nabînî. Ê dibe wê qey qedera min ev e, ez ê li vê derê bimirim. Dîsa serê xwe deynî erdê, bi niyeta ku êdî li wê derê wê bimirî hew rabî. Qasekî dirazî, şiyar dibî, dimeyze înga heywana wî li ber serê wî ya. Hingî kêfa wî tê, hingî kêfa wî tê vê dibêjî, Bê ya Rebî elhemdullah ez Rebê te me tu ebdê min î. Yanî wê bêjî ya Rebî elhemdullah tu Rebê min î ez ebdê te ma, ji kêfa dibê ya Rebî elhemdullah ez Rebê te me tu ebdê min î. Însanek, însanek ku bi rastîtî tobe bikî, berê xwe bidî Xwedê ji guneha vegerî, hewqasî kêfa Xwedê jê re tê. Ev fezîleta hana ya tobê xasê bi ummeta Muhammed a. Zemanê berê Benû Îsraîlîya yekî got tobe bikirana gere xwe bikuştana. Bûya wî Xwedê toba wî qebûl dikir. Ema elhamdullah Xwedê Teala ev furset daye ma, dibe innallaha yeqbilu tewbeta ma lem yeğirru ğirren. Heta rih ji qirikê neçî însan tobe bikî, tebî şertê tobê jî hene yanî. Şertê tobê jî sê ne. Li wî gûnî poşman bibî, carkê dî lê nevegerî, carkê dî lê nevegerî û heqê hina ji swewî de hebî, heqê wan wa îade bikî. Şertê tobê jî ev a. Ne weke vanê ku însana heqê wa dixwin û divexwin û dikujin û lê dixin û dişkênin û paşî dibê ey milet li me helal bikin. Ev qeşmerîtiyê ne tobe ye. Ez vê jî bêjim helalkirin di hiqûqê îslamiyetiyê de Ev lefz tune halo heye helalkirin. Îade heq heye helalkirin nîna. Tê haşa bi dor namûsayekî kevî, tê malê wî xwî, tê daroalekî, tê diziya wî kî, filan keso hajê wî şişikî nîna, filan keso li min helal ka. Ê bû çi ev? Ne qeşmerîtiya. Di dînê me de îade heq heye. Te malê wî xwariya tê lê vegerênî. Te seba wî kiriye tê bêjî. Te bêbextî lê kiriye tê bêjî min efû bike li qusûrê nemeyzêne. Helalkirin ev e di dînê me de. Hama wilo bikuje û talan bike û wêran bike û derkeve bê milet li min helal bikin. Na. Na. Ew çijikê nîne. Ya siya çi bû? Tiştê ku me got Xwedê Teala gelkî kêfa wî tê. Me got Cibraîl gotiya Xweda Eze we Celle jî ji emelê îbadê xwe sê tiştene gelkî ji we hez dikî. Yek jê sebr a, ya jî ya dîtir hene me got tobe ya, ya siya el-bezlu fil istitaatî. Ew ê ku di riya Xwedê de bi şev û bi ro didî. Didî. Wellezîne yunfîqûne fis-serraî wed-derraî. Ayetekekî tira hîn dibêjî, Ellezîne yunfîqûne bi-leylî wen-neharî sirren we elaniyeten. Ew ê ku bi şev û bi ro bi dizî û bi şikere didî. Xwedê hijwajikê gelekî dikî. Hijwajik gelekî dikî. Cemaeta hêja piştî vê sohbeta pêxember min ji we re got, hinek hereketin adabin hena ji însana re dibî sebebê feqîriyê, dibî sebebê afata, dibine sebebê ku hinek jî dibin sebebê ku însan bi wa dolemend bibin, dibin sebebê ku însan Ji afata ji bela xelas bibin. Ew tiştê ku dibine sebeb, ew tiştê ku dibine sebdem ji bonî huzûr û ji bonî dolemendiya însan çi na? Yek jî ev a. Dana sedeqa tu bidî feqîra. Sedeqa bidine feqîra. Ev dibî sebebê huzûrê, dolemendiyê, dibî sebebê def'a qeza bela. Ya di du ya di diwa çiya Musulman tim û tim bera beşera we xweş bî dev li ken bin. Dev li ken bin. Bera beşera we xweş bî. Ya sisiya Ji her kesî re gotinê xweş şîrîn bibêjin. Bera zimanê we şîrîn bî, zimanê we xweş bî. Ji bîra nekin. Kelîmetun teyîbetun sedeqetun. Gotineke gotineke xweş ji însana re sedeqek e. Vê ji bîra nekin. Ya çara çiya? Tiştê ku dibî sebebê huzûr û dolemendî û xweşiyê ji însanî re, rabûna li mêja beriya şefeqê. Wextê seherê, şefeqê, jindikayî ve hema deh 15 deqa rabî berî şefeqê, Destmêj bigirî, çend rik'et li mêj bikî, jin dikayî ve dido. Û piştî ku li mêja xwe jî kir, heta ro derkevî xeber nedî. Ev dem demeke gelekî, gelekî, gelekî bi qedr e lê hêja ye. Duayê di vê demê de gelekî meqbûl in. Duayê di vê demê de yanî ji seherê şefeqê heta rojhilat. Zikr û taetê wê na xêra wê qat qat a. Yanî adeda bêndera cinetê ya ev dema hana. Belê. Ya pênca tiştê ku dibî sebebê huzûr û xweşî û dolemendiya mala yek jê jî ev a. Paqijiya hindir wa û devê deriya. Derê mala xwe, hindir wê mala xwe tim pak bikin. Ya şeşa deriyê we jî bera tim tim paqij bin. Ya hefta çiya? Pênc wext li mêjê xwe bi erkanê wê, bi adabê wê na di wextê wê de bikin. Kirina li mêjê di wextê de jî ew jî dibî sebebê huzûr, xweşiyê, dibî sebebê ku rizqê însan zêde bibî, dibî sebebê siûda însanî. Ya heşta çiya? Kirina li mêja sunetê duha. Sunetê duha. Bi erebî duha ya, bi kurmancî sunetê êman bên danepeza. Hin dibê rojhilat, hin dibê danepeza, bi tirkî dibê quşlik weqtî. Yanî piştî roj derket, piştî roj derket qam û çengkê heya berî nîvro bi saetekê ev li mêja hana ku tê kirin jêr tê gotin li mêja duha ye. Hindikê wê di rik'et in. Te vê çara bika, şeşa bika, heşta bika, deha bika heta bi duwazdeha jî kê dikarî bikî. Ya niha çiya tişê ku dibî sebebê xêr û bereketa mala dolemendîtiyê û rizqê însan ferêh dibî, xwendina sûretê Tebareka piştî li mêja eşayê. Piştî li mêja eşayê sûretê Tebareka bixwênin û nizanibin guhdarî bikin. Heqê sûretê Tebareka hedîseke pêxemberê me dî jî heye dibêjî, Ê her şev sûretê Tebareka bixwênî ezabê tirbê nabînî. Ezabê tirbê nabînî. Ya diha çiya? Ya diha edakirina li mêja sibehê camiya de ya. Xêr û fezîlet û bereketa li mêja sibehê di camiya de tişekî zêde ya ne tê gotin ne tê behskirin. Ya yazdeha ev a, Ji fecrê heta ro derkevî xeber nedin. Ji fecrê hetanî roj derkevî bêdengîtî ew jî kê dibî sebebê selamet û huzûr û ferahtiya rizq. Yanî gotinê dinyayê behsa dinyayê nekin. Yanî ji xwe re bixwînin, dua bikin, zikir bikin, cemaet hebî, waaz nesîhet bikin. Ema di wê demê de ew dem dema bênderê ye. Ji wê demê îstîfade bikin. Ya duwazdeha çiya tiştê ku dibî sebebê huzûr û siûd û ferahiya rizqê însan ev a. Bi jinê xerîb re zêde nerûnin û zêde bi wan re xeber nedin. Xeberdana bi jina re, bi jinê xerîb re û rûniştina bi wan re felaketa dîn û dinyayê ye. Dûrbûna ji wana huzûra, rihetiya, ferahtiya rizqa. Heta îmkanê we hebî bi jinê xerîb re tenê nemînin, bi wan re nerûnin, bi wan re xeber nedin. Belê. Ya sêzdeha jî ev a, tiştê ku dibî sebebê huzûr, dolemendî û siûda însanî di dinyayê de ev a. Sibaha ku we li mêj kir, we di rik'e sinet kir, beriya hûn rabine ferzê sed carî vî zikrî bikin. Subhanallahil azîm, Subhanallah ve bihamdihi, Subhanallahil azîm. Subhanallahi ve bihamdihi, Subhanallahil azîm. Rajin tizbiha xwe sed carî. Sed carî. Di heqê vî tesbîhê de. Gotinka Resûlê Xwedê dîtira nê heya dibê ê sed carî vî zikrî bikî, Subhanallah we bihemdî Subhanallah el-Azîm, xêra wê na bi qasî giraniya temamê tiştê di dinyayê de ye. Xêra wê bi qasî giraniya tiştê dinyayê tevî de ye. Ya dî jî ev a, dibêjî ê ku karibin vê duayê bi tirkî jî, bi kurmancî jî, bi erebî jî bixwênî, heftê carî ev dua hana jî kê tembiha wê, tewsiya wê na hatiye kirin. Ya Rabbî, tu mij helalî têr bikî, tu men'a mij heramî bikî. Hel tiştê hela destê min de tu min pê qane bikî. Allahumma ya Rabbi aghnini bi helalika an haramika wekfini bi fadlika. Bi fadla xwe tu rizqê min tamî bike ya Rabbi. Vê duayê jî kê bi zimanê xwe bielimin û ji bîra nekin. Cemaeta hêja dunya di navbeyna jin û mêra de ye, jiyan. Di dînê me de hinek heqê jina li ser mêra hene û hinek heqê mêra jî li ser jina hene. Heq ne jina jî li ser mêra hene, ê mêra jî li ser jina hene. Heqê jin Heqê mêr li ser jinê çi ye? Ê mêr li ser jinê çi ye? Ez ê vê ji we re bêjim. Heqê ewilî mêr di stûyê jinê de ev e. Jin gere li hember zilamê xwe bi rêz bî, bi hurmet bî. Zilam jî gere li hember jinê bi rêz bî, bi hurmet bî. Jin got zilamê wê hate malê gere ne mikusdayî bî ne madayî bî. Dev li kend bî madê wê xweş bî. Jin jî mêr jî gere sirr û eybê hev dernexin derva. Kesî bê eybê qusûr heya? Wela ez bawer nakim. Muheqeq eybê me jî hena, ê jina jî hena. Em jî eybê kufletê xwe veşêrin, jin jî eyb û sirrê mala xwe, zilamê xwe veşêrin. Yanî veşardina sirra ji însanî re namûs e. Te sirrê xwe got, sirrê te di destê te de bî, di nava te de bî, sirra te esîrê te ya. Te sirra xwe şikere kir, tu bûyî esîrê sirra xwe. Çiqa dostê te samîmî jî bî, sirrê xwe jê re nebêje, ew dostê te jî kê wê ji dostê xwe re bêjî, heye rojekê ew dostê te jî wê sirra te bikî sîlah û li qehfê te xî. Belê. Jin li her deverê gere namûsa xwe, îffeta xwe, edeb û terbiya xwe biparêzî. Li her deverê. Li malê jî, li sûkê jî, di riya de jî, herî mala bavê xwe li ku derê bî, gere namûsa xwe, îffeta xwe biparêzî. Jin gereke ji bo mêrê xwe tenê xwe bixemilînî. Jin pêwîst e ji zilamê xwe tenê re xwe bixemilînî. Ne ku xwe bixemilênî û herî derkevî derva û xelk lê binerî û ax çi jineke xweşik e, çi jineke delal e. Êdî zinayê bela dikin li derva. Zinayê bela dikin neûzûbillah. Jin gere di mala xwe de ji mêrê xwe tenê re xwe bixemlênî. Jin gere pêwîstiyê zilamê xwe jî pêk bînî. Jin bê izna zilamê xwe gere ji malê dernekevî. Jin gere bê izna, bê musaada zilamê xwe. Malê wî jî nedî kesî. Feqîrek dahî bê devê derî gera musaada ji zilamê xwe bixwazî. Feqîrî kate derî ma ez tiştekî bidimê, ez çiqasî bidimê? Abû şiklî yanî ya. Jin bê îzna zilamî, jin bê îzna zilamî gere ti însanê xerîb nekî hindur. Yanî bavê wê, birayê wê, apê wê, xalê wê ev ji wan re tê gotin muherremat. Evana xaric ê mayî bê îzna zilamê xwe derî ji kesî re venekî. Jin gereka malê zilamê xwe jî îsraf neke. Ya daha Jin gereke ji israfê û ji luksê birevî. Zilam jî û jin jî. Luksa zêde çirava rih e. Însanê ku duşkinê luksê bî, jin bî mêr bî, rihê wîna xelas nabî, rihê wîna di çiravê de, di herriyê de ye. Neûzûbillah. Jin dibî, mêr dibî, kî dibî bera bibî, li her halî, li her deverê ji israfê xwe dûr bikin. Azan xwe. Bi zilam û mêr û jin bi hev re terbiya zarokê xwe pêk bînin. Jin devera zilamê wê jê his nekî, ew jî ji wir his nekî. Jin bê destûra zilamê xwe jî îbadeta nafîle gere neke. Îbadeta nafîle ne ya ferz belê. Cîhada jinê çi ya? Bi zilamê xwe re xweş derbas bike. Cîhada jinê derbaskirina bi zilamê wê bi xweşî re ye. Nebahni Allahu ve iyyakum an nawmatil ghafilin Xwedê Teala me teva hidayet û efû mexfîret bikî. Subhana rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Lillahi'l Fatiha.